Bin. Ji ber ku ev jî fikr û felsefa Rêber Apo e. Demê Rêber Apo dibê şoreşek rabe jin cihê xwe tê de negire ew şoreşa bi ser nakeve. Ev gotina ne xêr neqatî kirin. Ev gotina bi mane. Jinekî ciwan bû di 21 saliya xwe tevlî xebatên me bû di 22 saliya xwe de jî gihîşt asta şehadetê. Di serî de dixwazim ji malbata Şehîd Maldara, ji hemî rêhevalên wê ku nav xebata jineolojî de, ji hemî kesên ku di nav vê rêxistinê de, ji seroketî û ji hevalên ku di zîndanan de û ji hemî gerîlayên serî çiya em sersaxî dixwazin. Em dibêjin Şehîd Maldar namirê tu car û her sax e di dilê me de. Em dizanin ku ev kêliyên gelekî giran in. Belkî gotin, belkî em li vê derê heya sibê jî biaxivin ji bo dilopekî stir yan jî dilopekê girî yê dayika yan jî yê hevalekî wê yan jî yê me hemiyan têrê neke. Lê em di vê şoreşê de yan jî jineolojî ev fêrî me kir. Ku çawa em bikaribin hestên xwe bi polîtîk bikin, çawa em bikaribin xemgîniya xwe, hêrsa xwe bikin têkoşîn û li hemberî dijmin bikin çekekî ku çawa vî dijminî di şexsê Şehîd Malda de xwest jineolojî hedef bigire, di şexsê Şehîd Malda de xwest fikir û felsefeya jina pêşeng, jina zane, jina bi zanist têkoşîn dike bigire, lê rêhevalên wê hemî kesên ku di vê zanistê de cî digirin, hemî kesên ku di tevgera jin de cî digirin, tola wê hildidin. Emrê wê jî di nav kar de biçûk bû, lê ema em giştî zanin dijmin tim însanê zane dixwaze hedef bigire û bi taybet jî hevalê jin. Yanî mînak em bibên heval Zîlan, heval Birîvan, heval Hemrîn, heval Sekîne, heval yanî mere belkî behsê nava bike, saetek gereke mere behsê hevalê jin bike. Dijmin jî tim dixwaze hevalê jin hedef bigire. Lê bila dijmin baş dizanibe ti carî yanî bi me nikane. Ji ber ku malde çî bi sedan malde derkeve. Birîvan çî bi seda birîvane derkeve. Belkî em giştî zanin carna dibên heval birîvan em dibên kîjan birîvana. Ji ber ku sedan bi nav bûne jî. Yanî dijmin bila ti carî rehet nebe. Tola malde jî radibe, tola her kesekî jî radibe. Carna êşê xwe mere li hember. Dibêjin bera serê malbatê sax be, serê hemû miletê me sax be. Ku îro ro gava ku Şehîd Malda avêt di nava beşê jineolojî de diyar kir ku jinek ku xewn û xeyalê wê ji bo gavên mezin, gavên ku di nava jineolojî de di beşê lêkolînê de gavê xwe bavêje, lê gavên mezin ruxmê temenê wê nî biçûk, bi emrê xwe nî biçûk lê bi fikrê xwe pir mezin bû. Bi fikrê xwe da nîşandan ku malda ne tenê ew malda ku ew tevger hat meşandin. Rêhevalê wê, hemû rêhevalê wê ser şopa wê dimeşînin û da xuya kirin bê çawa îrada jin ku karibe bi temenê biçûk ku karibe vê xetê bimeşîne di bin fikr û felsefa Rêber Apo de ku îro ro hemû jin di bin vê fikrê de xwe azad dibînin û xwe di nava vê tevgerê de xwe didin meşandin. Em dibêjin Şehîd Malda di dilê me de ye, ti carî nayê jibîrkirin.